Beniyê Pinpinîk, Baxçevanê Fediyok. Wekî hemû kêzikên din, Beniyê Pinpinîk jî çûbû ji kulîlkên nav baxçeyî gerrikê bide hev. Wa berikê xwenî mirdo gurdo bide alî. Hin rê li ber kêzikên din jî veke. Naxwazim te aciz bikim ber dêlê, belê baş dizanim ku min beriya te ew kulîlk dît. Çi bûye? Na, tişt nîne, tişt nîne. Min tu tişt negot. Na, na, na. Pinpinîkê me pir fedî kir ku tiştê di dilê xwe de ji ber yê re bibêje. Benî, tu tam di wext de hatî. Dikarî alî min bikî em vê çarçefê bidin hev? Çawa nikarim li ser çavan betî? Ha? Hewsa. Malî ava tu yekî pir baş î. Hey Benê. Of dîsa rûgiriz. Benê, tu qet nizanî ku vî hefteyê çi bi serê min de hat. Malek li min xera bû. Dîsa ez bi saetan li gilî gazincên wî guhdar bikim. Ma tu nexwazî ji te re qal bikim? Ez dixwazim roger lê belê Soz didim te ez ê zêde dirêj nekim. Ez li ku mabûm? Ha, erê, tu pir bi siûdî û ku sihet û tenduristiya te pir baş e. Lê ka li min binêre, ez her roj nexweş dikevim. Piştê ez ji zekemê xelas bûm, vê carê jî min pevcîka xwe tehl kir û ne ewqas jî. Ê Roger, tu dîsa gilê û gazincê xwe dibêjî? Na, Benê bi xwe ji min pirsî bê hal û hewalê min çi ye. Ma tu nabînî, hingî ku tu tikî pitepit êdî serê wî diêşînî. Hadi birê xwe dere çavê wî te nebînin. Hi, li vê baxçeyê kes min fêhm nake. Ev ê îro jê re bes e. Bila ji te re jî dest be. Ez ji ser bêhatiyên xwe dizanim. Heke dixwazî li vê baxçeyê xelk bi qedrê te bizanibe, nehêle ku kes tadeyê li te bike. Em ê îro dest bi dersa xwe bikin û tişto ku ez dibêjim divê tu qet jî pê nanekî. Ha baş e? Na, belê dersa ewil divê tu bizanibî tu çawa bandorê li xelkê bikî. Tu yê wisa li bi ewên tu ji wan binêrî, temam? Erê, ez dibêjim qey em berê ji meşa te dest pê bikin, baş e? Ew ê çêtir be. Baş binêre û ez çawa diçim. Ez çi hêja? Ox çi xweş, tu ji xwe re bi taytûkê dilezî. O Marvin tu yî? Pişta min diêşe loma min got ez hinekî egzersîzan bikim. Ez bin tu herî cem bijik çêtir e ji ber ku tu wiha pir ela tewşî xuya dikî. Erê, ji re bibêje da bikişe here navê sêva xwe yê petiyayî. Heydê, tu li hêviya çi yî? De bikêş here nav wî sêve xwe yê pitiyayî. Çi bûye ji wî pozê te yê wek xiyaran qey tu îro nexweş î? Bes bike leq leq kurmikî genî. Bes bike leq leq kurmikî genî. Kurmikên genî bixwin wî serê te xêtkê bêhiş û bêmejî. Aferin ji te re, tu ji dersê xwe yê ewil derbas bûyî. Pir baş e. Ez her bi makê re bipeyvim. Dersa duyê min. Heke tu bi qasî ku tu herî bi tenê serê xwe bi makê re bipeyvî, dilêr bî, cardin wî kes Lê ez ev jê çi bibêjim? Hema tiştekî bibêje. Mesela bibêje ez hatime hinekî hûngivî xwe bixwazim. Ma qey tu dîn bûye? Ew ê bibêje na. Ê çi bûye? Mesela ew e ku tu bikaribî jî bixwazî. Lê belê ez nikarim. Berde. Tu dixwazî heta hetayî wisa bin pinikekî fedorek bimînî. Hinekî wêrek be benê. Ji be xwedê hadê. Ev pinpinikî cîvan dixwaze bi Kes makerê nikare qesekî bê bipeyve. randevu were huzûra make. Ax, ax, pir li ber ketim. Ez ê rojek din werim nexwe. Meclîsê gava hîn bibe bê hevalê min ji bo tiştekî çiqas girîng hatiye ew ê teqez îstîsnayeke bike û destûrê bide wî. Temam? Qey tu dîn bûyî? Ew ê min biavêje nav giyageska. Sibê neke benê, wêrek be û wêga dev jê bernede. Belê, kerem bike pinpinîkê hêja, xêr e tu hatî. Ez. Nobedar no zû hinekî hingivê xas bidinê ji bo ku bê ser hişê xwe. Wî hingiv da te? Wow, te ez şaş û metal hiştim. Ez ji dil ve çûm. Pir baş e. Tu pir jîr î. Ev riş dere. Ez bûme tiştekî wisa nedihat bîra min. Tu tiştan pir zû hîn dibî. Lerê hingî tiştên bi kêf û xweş jê re gotin ku dawiyê baweriya Benî pê hat û got ez êdî guherîm. Merhaba Betî, tu çawa yî? Tu pir xweş bi zarî lerî dikî. Bira jî eynî wisa dimeşê. Her tim serbilind ji xwe bawer. Şikir ji xwe dêr e ku tu qet naşibî wî yê pozbilind û qure. Tu bi nefs biçûkekî û hesteyariya xwe yekî tam berevajiyê wî. Ê kerem bike benî, tu dixwest tiştekî ji min re bibêjî? Yani na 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 tiştekî nebêjim ez nabêjim ez ji tenê ji vir re derbas dibûm. A? Ê, çi bû ji te benî? Qey te dersê ku min dane te ev qas zû ji bîr kir? Ka li meşa xwe binêre Binêre çi hal lerî, e? xuya ye ku nefsbiçûkî û hestiyariya min meqûltir e. Piştî Benî fam kir ku Betî wî bi wî halê wî hez dike, êdî bi xwe re aş bûbû û jê re ne xem bû ku ew qas fediyok e, yanê hema hema. Sibê ez ê jê re bibêjim. Sibê ez ê jê re bibêjim. Sibê ez ê jê re bibêjim. Sibê ez ê jê re bibêjim.